ابرول پارێزگا دۆکێ ڕۆژاوەرشا کوردستانی هاتە ساخکردن و divê rojê da neh çalakî dêlseranserî parêzgeha Duhokê hêne encamdan. Çalakiyayekê ya pasik swarî bû ji Sikirê Duhokê beref Parka Newroz ve hatin. We li Parka Newroz bû yekem car li Kurdistanê Duhokê berîkana destdananê hate kirin û kîvî bû qehremanê berîkanê. Mamhosta Serkeft Reşîd endamê Rêxirava Kurdistan Spor Dey bû bazînan got, merem ji van çalakiyan ev Roja Kurdistanê ji layê Perlemanê Kurdistanê ve bihête pesend kirin. مرا مسرکیش انجام دادن بان چالاکیا کو افریقا دی 27 جوره 27 چالاکین ورزشی الحرم کردستان هنا انجام دادن ال 20 جهن جیک جدا کو تمام دم دا کو دی اف جوره چالاکیا دل سر 20 جوره یاریان هاتینا بالاف کردن کو دی بو ما 14 دم جمیرا وکشن تمام دم دا 9 جوره چالاکی دل پارێزگاه دوی که هنا انجام دادن افریقا دا مرا مسرکی یا ویرک راوی او کو روزه که دست نشان کین بو ورزش حرم کردستان Her wisa qehremanê destdananê kîvî dibêjît îvî kem nebîte carayekê ev berîkane bihête encam dan û cihekê taybet bû vê yariyê bihête durustkirin û pitir giringiyê pê bite dan. Rastî rojeka gelek xweş bû. Roja Werza Kurdistanê û ev qehremanî te danan û me pilayekê bi dest xweveyîna ev bu careyekê elbêrê tête kirin. Yariya berdewam bît biçte nav qehremanê Iraqê û Kurdistanê da û cihekê taybet hevît bû vê yariyê. Yariyeka gelek xweş e û peyzê vegirê daye. Dê dezanîn ku di Evrûkê da dê 27 çalakî pêk dihên ji 20 yariyên cuda li seranserî Kurdistanê dihêne encamdan û li seranserî parêzgeha Duhokê jî dê 9 çalakî hene encamdan. Şivan Xalit, Kanalê Badînan, Duhok.